Li werzê havînê bi taybet li sinûrê parêzgeha Dihokê krîza kareba nîştîmanî bûye yek ji arêşeyên here mezin bo welatiyan. Xirabiya karebê, rêveberiyên karebê û lîjnên taybet bi vî babetî ve li Encûmenê Parêzgeha Dihokê kom vekirin ji bo dîtina rêgeçareyên tendirust li ser baştirbûna rewşa karebê. Lê bi dîtina beşek ji amadebûyan Kêmiya karebê ji bo krîzên darayî û siyasî vedigerît. Mesela kêşa karebê bi dîtina min kêşeka muesesatî ye pitir. Kêşeka gelek meztir e çarçovê sinorê mihafizekê pa jêrwaniyekê de pitir kêşa siyasî jî ya pê ve girêdayî ya aboriyeka mezin ya pê ve ye. Me'nê gelek tewera çîtin. Bes ev pêngaveka ya destpêkî ye ku em xaleka biçî dest pê keyin û herwesa berfirekên heta xalê meztir. Rast e em gelek egera bo qeyrana darayî dizivirîn eva evrike li Herêma Kurdistanê hey, bes digel vê çendê me hindek kêşe jî teyn, hindek girêdayî bêplaniyê ne û bêsîstemiya hikûmeta herêmê ne û hindek jî girêdayî hewelatî bi xwe ne ku hewelatiyê me jî ne yanî rewşenbîriya hewelatî di mezextina karebê de bi rastî eve jî kêşeka mezin e çiku ev kareba îhtîmal e xêzanek li Herêma Kurdistanê dimezê xitin. Bedela îhtîmale beramber deh 15 xêzanan e li welatekî dî. Ji ber ku çendîn sal ev krîza karebê berdewam e nebûna sotemeniyê jî bûye egerek dî ku rewşa karebê berdewam di xirabiyê de bît. Rêveberê balavkirina karebê jî baştirîn çareserî dibînît kareb biçîte ser kertê taybet. Roj geleka giring e, taqa şemsiye geleka muhîm e. Eger Hikûmeta Herêma Kurdistanê bi cidî ser rawestît, hindek ji vê arîşê dê barê wê siviktir lê taybetî li werzê zivistanê çunke me arîşeyeka mezin ya heye li ser germkirina avê û gîzera. Eger em bişêyîn Yanî Hikûmeta Herêma Kurdistanê biryarekê derbiket ku mifayê ji taqa şemsiye bête wergirtin bo germkirina gîzera û avê, ez bawer im dê eger çi newît 20 li sedê dê arîşa karebê dê barê wê siviktir lê hêt. Herçende Wezareta Kareba Hikûmeta Herêma Kurdistanê pişik terxan kirîne li ser parêzgehan û li werzê avînê bo Dihokê 24 sedê tewlîda Herêma Kurdistanê ye. Li gorey wê amara bi dest Kursat News ketî, li sala 2014 ta sala 2017 20,507 beşdarên karebê li Dihokê zêde bûyne. Ev e jî bûye bargiraniyeka dî li ser kareba nîştîmanî. Hevdem di çend salên borî de bi gotina rêveberê belavkirina karebê, welatî 50 milyar dînaran qerzara kareba nîştîmanî ye û ew şiyayne zêdetir ji sê milyar dînaran ji welatiyan werbigirin. Lê ewa xelk çaverêyê hebûna karebê ye di vî werzê germayê de, ku di nûke de bi tenê 13 bû 14 demjimêran rojane kareba nîştîmanî li Dihokê dihête belavkirin. Nijar Mihemed Kursat News, Duhok.